Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana rokî di ara Hezretî Silêman û gund da sohbetkê derbas dibe. Gund tê ba Hezretî Silêman û Hezretî Silêman jê hinkî soriya dipirse, gund jî cewab dide ka em guhê xwe bidine ki Hezretî Silêman çi pirsiye û gund çi cewaba wî daye û em paşê çi hikmet jê derdixin. Hezretî Silêman malûma ye bi zimanê timamê heywanan dizanibû. Xweda Teala wê ferasetê dabûye kê. Hezretî Silêman ji gund dipirse dibê awê ku ez zanim tu hubûbata naxwî mesela genim û ceh wesayre çima tu vana naxwî? Dibê ya Nebiyê Xweda ji ber ku ba bavê me Adem diya me Hawa ji van hubûbata xwarine û ji cennetê derketine ez loma vana naxwim. Belê. Hezretî Silêman dibê ey kund avê ku ez zanim tu avê jî naxwî gelo tu çima avê naxwî? Kund ji Hezretî Silêman re dibêje ji ber ku qewmê Hezretî Nuh di avê de xerq bûn ez loma avê naxwim. Hezretî Silêman jê dipirse dibê genellikle Tu ciyê xerabe, wan xaniyê xerabe ku kes tune, dûrî gunda, tu li wan dera disekinî, sebeba wî çi ye ku tu li wan dera disekinî? Çima nayê nava gund ser xaniyekî ku însan tê de hene? Dibe ya Nebiyê Xweda wan xaniyê xerabe ewana mîrasa Rebê Alemê ye. Ez li mîrasa Rebê Alemê sahib derdikevim, ez loma li wan dera disekinim. Pekî dibê tu ser wan dera cana gazî dikî tişkî dibêjî, dibê tu çi dibêjî, dibê ez gazî însana dikim, edem ey gelê însana, ey gelê însana, ey gelê însana, vê yapiya anêkayî ku hûn dibînin zemankî xwedî wî hebû, xwedî wî tê dabû, bi kêf û eş û coş, binê bi tenê ma. Hûn ê ji rokê bi tenê bimînin, bi malê xwe, bi serweta xwe nepezinin. Dibê ez vê dibêjim ji însanan re. Belê. Pekê dibê, pekê dibê wextê ku tu ser xaniya de dana derbas dibî, tu qîra wîr dikî, tu dibêjî çi? Dibê ew çax jî ez dibêjim kî ey gelê însana, Bi malê xwe milkê xwe nepezinin. Yanî vî malî, vî milkî tişkî ji we re nake, sonî çûna ba Xweda ye. Haye we bira ji we hebe, aye we bira ji we hebe. Pekî dibê ey kun dibê genellikle, dibê genellikle tu bi ro radizî. Û bi şev jî dibê, bi şev jî dibê tu dikarî ji xwe re diçêrî filan. Sebeba wî çi ye? Ê dibê wele ez bala didimê ke bi ro ku însan yanî bi axlebê wî ku îsyankar in, ku ji Rebê Alemê re li gora dilê Rebê Alemê îbadet nakin û gelekê jî ê ku zînayê dikin, ê ku araqê dixwin, ê ku fitne fesadiyê dikin, diziyê dikin wesayre ez noma bi ro ji xwe re Bi tenê dimînim li cîkî û ji xwe re radizêm, bi şev jî dibê xelk razayne îca wê çaxê ez radim. Pekî Hezret Silêman jê dipirse dibê heta şeveqê tu zikir dikî, ew ê ku ez zanim tu çi zikrî dikî? Dibê dîsa ez gazî însana dikim, medem ey gelî însana, haya we bira ji we hebe, ka binên emrê xwe binêrin. Hayo bira ji we hebe Rebê alemê ji bîr nekin ev dinya boş e ji axîretê re ji xwe re tişkî hazir bikin. Îca gelê însana sohbeta nava berîka Hezret Silêman û kund ev bû. Înşallah em tev ji xwe re ji îbadetkî derxin. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetê Xweda bin.